Bi navê Xwedayê mezin û dilovan guhdarê têja silav li hewe bin. Di xeleka vê carê jî de ji zincîra sîreta pêxemberî silav lê bin, em dê di berdewam bîn li dorvegêrana serhatiya şerê Uhudê ew ê li sala sêyê mişextî rîdayî li heyva Şewalê. Guhdarê dixweştivî piştî serokê minafiqa Ebdullahê kurê Ubey sêyeka leşkerî ê digel xwe zivirandî e ji nîva rê, Pêxember silav lê bin e digel nêzîkî 700 şerkera li têştegeha roja şembiyê 15 heyva Şewalê gehişte wê meydanê ew dikefte ber singê çiyayê Uhudê ji layê qîblê ve. Û leşkerê kafirêt Mekehê ew ê ew çend rojek bû ji Mekehê derkeftî gehiştibû layê bakurê bajêrê Medînê û demê wan zanî ku leşkerê misilmana yê gehiştiye binarê çiyayê Uhudê ew jî bi nik wan ve çûn û her du leşker li wêrê gehiştine êk. Pişta misilmana kefte çiyayê Uhudê û berê wan kefte bajêrê Medînê û destê wan yê rastê kefte wî girî yan çiyayî yê digotinê Eyneyn û ji ber giringiya wî girî û cihê wî yê stratîcî pêxemberî silav lê bin pêncîş baştirîn rimbaza hilbijartin û Ebdullahê kurê Cubeyrî kire emîrê wan û gote wan, Eger hîn bibînin teyr me verevînin cihê xwe berneden heta ez e bi hinêr me e di dîf hewa ra û eger hewa dît me ew şikandin û me da bi dîf wan ve cihê xwe berneden heta ez e bi hinêr me e di dîf hewa ra. Armanca pêxemberî silav lê bin bi wê çendê ew bû ew rimbaz girî zabit bikin da li ser meydanê jî û nihalê jî dizal bin. Çunkî li ber qîbleya wî girî nihalek hebû e bi layê rojavayê ve e diçû e bi nik wî cihî ve yê leşkerê kafira lê danayî. Pişta misilmana û hindek e ji layê wan yê rastê jî çiya bû. Kafir netişiyan li dor bizivirin û layê wan yê çepê ew gir bû yê pêxemberî silav lê bin rimbaz li ser danayîn û eger gir hate girtin kafira çi rê nabin li dor misilmana bizivirin. Belê ji her layekê misilmana bivêt ew dêşên li dor kafira zivirin çunkî pişta wan ya berdaye e ji layekê dî ve ew plana leşkerî ya pêxemberî silav lê bin dana ya wisa bû ku eger kafir e di şerî de şikestin çi tişt nabit wan bigirit yan biparêzit belê eger em ji kestîn çiya dê me parêzit çunkî em dê xwe vekêşîne çiyayî û bi ser kevîn û hingî em dê êyne parastin. Belê ya ji hemiyê giringtir ew e ger neête berdan çunkî her careka ew hate berdan e dibit kafir li dor bizivirin û ji layê piştê ve hêrişê bidene ser misilmana. Û hingî mesele dê têk çit e ji ber vê çendê pêxemberî silav li bin gelek tekîd li wan kir e li wan rimbaza ku di çi haleta de ew cihê xwe berneden. Li meydana şerî pêxemberî silav lê bin leşkerê misilmana pirêz kir wekî ku ew di nivêjê de xwe pirêz dikin. Û wî leşker kire sê ketîbe û kom. Koma muhacira û alayê wan kire et destê Mus'ebê kurê Umeyrî de û koma Ewsiya ji Ensariya û alayê wan kire et destê Useydê kurê Hudeyrî de û koma Xezreciya ji Ensariya û alayê wan kire et destê Hubabê kurê Munzirî de. Leşkerê kafira bi serokatiya Ebû Sufyanî bû û mezinê layê rastê Xalidê kurê Welîdî bû û yê layê çepê Ekrîmeyê kurê Ebû Cehlî bû. Li şerê Bedrê kurê Ebû Sufyanî Henzale û babê Ekrîmeyî Ebû Cehl ku dibû mamê Xalidî jî hatibûne kuştin. Lew her êk ji wan dilekê tijî kerb û kîn dijî misilmana e di singê xwe de hildigirt. Û berî em berdewamiyê bideyne serhatiya şerê Uhudê, guhdariya vê henêrê bikin ewa dîrokê e bi zivirîna xwe vehandî. Ebû Sufyan û Xalid û Ekrîme sê mezin û serleşkerêt kafirêt Qureyşiya bûn e li roja Uhudê wekî me gotî. E li roja Uhudê wan destekê mezin e di wê serkeftina leşkerî de hebû. ya kafira bi dest xwe ve înay û piştî deh sala ji vê rîdanê bi temamî û zivirîna çerxa zemanî leşkerekê mezin yê misilmana ji Medînê derkeft û ber bi Şamê ve çû da alayê îslamê û tewhîdê li wêrê bilind biket. Vî leşkerî şerekê giring û binbirr kir. Hîn dizanin mezin û serleşkerêt misilmana ed vî şerî de kî bûn? Serokê mezinê leşkerî Xalid bû û serokê hêza mirinê Ekrîme bû û serokê hêza menewî Ebû Sufyan bû. Û demê hîn vê zanînê li bîra xwe ed înneve, meziniya pêxemberî silav lê bine li bîra xwe bînneve, demê daxwaz jê hatiye kirin ku Xwedê kafirêt Mekêhê hemiya tê bet wî got ne, belkî Xwedê hindeka ji pişta wan derbêxit berevaniyê ji vî dînî bikin. El wî demê pêxemberî silav lê bin rêzet misilmana durist dikirin berî şer dest pê biket, wî şîrek rakir û got kî dê vî şîrî hilgirit. Gelek sehabiya destê xwe bi nik ve dirêj kirin. Her êkî got ez. Îna pêxemberî silav lê bin got kî dê wî hilgirit û heqê wî detê. Hingî wan destê xwe vekêşan. Gotin ne ku em ji derheq dernekevîn. Wê gavê Ebû Ducane Sîmakê kurê Xereşeyê Saîdî got, Ey pêxemberê Xwedê! Ez dê wî hilgirim û ji derheq derkevim. Û di rîwayetekê de hatiye ku Zubeyrê kurê Ewamî kurmetê pêxemberî silav lê bin, berî Ebû Ducaneyî gotî, Ez dê wî şîrê hilgirim. Belê pêxemberî silav lê bin, ew neda wî û gava Ebû Ducaneyî gotî ez pêxemberî ew da vê. Gava Ebû Ducaney şîr ji pêxemberî silav lê bin wergirtî, wî parçeyeka pateyê sor li eniya xwe şidand û demê wî viya ba şerî biket wî wet kir. Paşê ew bi rengekê xwe mezinkirinê ve derkete nav rêzêt şerkera û hat û çû. Gava pêxemberî silav lê bin ew ep wî rengî dîtî got, Ev e rêveçûneke eger ne li vî cihî bit Xwedê hejê naket. Û wê rojê Ebû Ducaney heqê wî şîrî dayê û hind şer pê kir heta ew eti desta da xar bûyî. Û dibêjin wê rojê hinda kiça Utbey, jina Ebû Sufyanî, kefte ber singê Ebû Ducaney û Ebû Ducaney şîr rakire hindav serê wê û gava wê dîtî Ebû Ducane dê wê kujit wê qêjiyek rahêla. Ebû Ducaney ji dengê wê zanî ku ew jinke. Hingî wî şîrê xwe vekêşa û got, Ez şîrê pêxemberî silav lê bin, e bi kuştina jinekê bêbiha nakem. Zelamekê Ewsî hebû di gotinê Esrem, navê wî Emrê kurê Thabitî bû. Ebû Hureyreyî gelek caran nimûne ep wî diîna û digot, Kî dê navê zelamekî bo min bêjitin yê çûye biheştê û nivêjeka bi tenê nekiriye. Paşî digot, Ew Esrîme bû. Ew mirovek bû e bi îslamê razî nebû. Rojekê ew hate Medînê dît Medîne ya vala ye ji mirova. Wî pisyar kir, Kanê Se'dê kurê Muadî? Kanê birazayêt wî? Kanê mirovêt me? Hindeka gotê ew hemî yê diçûyîne Uhudê da şerê kafirêt Qureyşiya bikin. Hingî dilê wî çûyê misilman bibit. Lew wî cilkêt şerî kirine ber xwe û şîrê xwe hilgirt û qesta Uhudê kir. Û çûnik pêxemberî silav lê bin û ew yê pêçayî bû. Gotê ey pêxemberê Xwedê, şerî bikem yan misilman bibim? Pêxemberî silav lê bin gotê misilman bibe paşî şerî bike. Ew misilman bû çû di nav xelkî de û şer kir. Hindek mirovêt wî ew dît Wan hizir kir ew ji teesub bo îcaxa xwe yê hatiye şerî. Le wan gotê nêzîkî me nebe. Wî gote wan ez yê misilman bûyim. Û wî şer kir heta hatiye kuştin. Pêxemberî silav lê bin behsê wî kir û got, Emile qelîlen we ucîre kethîra wekî Buxarî ji Berraî vediguhêzit. Yanî wî karekê kêm kir û xêreka mezin bo hate dan. Û serhatiya vî zelamî û hindekê diyê tu wekî wî hindê digehînin ku şertê karî dîmahî ye. Wekî vê serhatiya borî ya zelamê Ewsî serhatiyeka zelamekê cihî jî heye. Ew jî Muxeyrîq bû û ew cihiyekê Qeynuqaî bû. Belê digel Benu Nazîriya dijiya. Demê misilman derkeftîne Uhudê wî gote cuhiya, Hîn dizanin ku piştevaniya Muhemmedî ya fere li ser hewe? Wan gotê evro şembî ye. Wî got, Ne hîn bin û ne şembiya hewe. Paşê wî got, Ev ez çûm harî Muhemmedî bikim. Eger ez nezivirîm, malê min hemî bo Muhemmedî wî çi divêt bila lê biket. Û ew berib Uhudê ve çû û şer kir heta hatiye kuştin. Û eve jî hindê digehînitin ku eger Xwedê xêra yekî viya, domahiya wî dê li ser başiyê bit. Talheyê kurê Uthmanî alahilgirê kafirêt Qureyşiya bû li roja Uhudê. Berî şer dest pê biket ew hate meydanê û bi dengekê bilind gazî kir. Kî dê ête şerê min? Û piştî wî gotina xwe çend careka dubare kirî û kesê bersiva wî nedayî û wî got, Gelî hevalêt Muhemmedî! Hînê dibêjin Xwedê bi şîrêt hewe dê me bete cehnemê û bi şîrêt me dê hewe bete beheştê. Kîj hewe dê êtin min bi şîrê xwe hinêrte cehnemê yan bi şîrê min xwe bete beheştê? Hingî Eliyê kurê Ebû Talibî di gaziya wî çû û gotê, Ez bi wî keme yê nefsa min ed desta de ez te nahêlim heta Xwedê te bi şîrê min ed bete cehnemê yan bi şîrê te min ed bete beheştê. Û Elî çûyê. Elî dirbek danayê piyekê wî jê vebû û ed hespî de keft. Û gava Elî çûyê da wî timam biket, wî hewar kir û got pismam ez te bi Xwedê te deme sîndê tu mirovayîniya me ji bîr neke. Hingî Elî ew hêla û zivirî. Piştî vê serhatiyê şerî dest pê kir. Eger durîşmê misilmana li roja Bedrê Ehedun Ehedun bit, li roja Uhudê durîşmê wan Emît Emît bû. Şerî dest pê kir. Li serî şer di mifayê misilmana de bû û ew bi hêz bû pêş ve çûn û demekê dirêj pê ve neçû şikestin kefte rêzê di kafira û ew paş de zivirîn. Hemze şiya alahilgirê kafira Ertaeyê kurê Ebid Şurehbîlî bikujit û alayê wan li erdî bidet. Paşî Uthmanê kurê Ebû Talheyî xwe li alayî da û hilgirt. Hemze gehişte wî û ew jî kuşt. Zalamekê dî ala hilgirt, misilmana ew jî kuşt. Û hosa neh zalama ala hilgirt û her neh hatine kuştin. Piştî kuştina zalamên nehê êdî alayê wan nehate rakirin. Û hingî keftina alayî nîşana şikestina leşkerî bû. Kafira demê alayê xwe li erdî dîtî şikestin kefte rêzêt wan û paş da çûn û misilmana da bi dîf wan ve. El vî demî bû nêzîk bû Ebû Ducane hinda keça Utbey bikujit. Belê demê wî zanî ew jinke, wî şîrê xwe vekêşa û got, Ez çi jinka bi şîrê Pêxemberî silav lê bin nakujim. Her wisa Henvaleyê kurê Ebû Amirê Ensarî jî û ew kesekê peya bû ebi nik Ebû Sufyanî ve çû û ew yê siyar bû li ser hespî. Henvaleyî şîrekê bi hêz di hespê Ebû Sufyanî werand, Ebû Sufyan kefte erdî û Henvale çû hindav serî û şîrê xwe rakir û nêzîk bû li stoyê wî bidet. Ebû Sufyanî kire hewar, hingî Şeddadê kurê Eswedî yê nêzîk bû ji wan. Wî tîrek di Henvaleyî werkir, Henvale lê zivirî û bi nik ve çû, belê wî şîrek li Henvaleyî da û Henvale kuşt. Û ji ber ku Xwedê wisa hez kiribû Ebû Sufyan û jinka wî Hind piştî hingî misilman bibin û berevaniyê ji Îslamê bikin, lew wî ew ji kuştinê parastin. Û di hindek rîwayetê di durist de hatiye ku Pêxemberî silav lê bin behsê Henvaleyî kir û got min dît milyaketa ew dişîşt. Vêca pisyara eyalê wî bikin kanê mesela wî çi ye. El wê şeva spêdeya wê şerê Uhudê hatiye kirin, şeva zavayîniya Henvaleyî bû. Wî Jinka xwe Cemîlaya kiça Ebdullahê kurê Ubeyî veguhastibû. Spêdizî demê wî zanî pêxember silav lê bin û sehabiyêt wî derkeftine Uhudê bo şerê kafira, wî lez kir û xwe gehande wan berî ku xwe bişot. Gava Henvale derkeftiye Uhudê, jinka wî çar ji mirovêt xwe li ser wê kirine şahid ya di navbera wan de çêbûyî. Hindeka piştî hingî gotê. Boçî te ew şahid girtin? Wê got min di xewna xwe de dît her wekî esman vedibû û Henzale eb jor dikeft û esman lêkit hate ve. Vêca min zanî ew dê şehîd bit û na zivirite ve. Û wisa çêbû Xwedê kurek ji vî şehîdî da vê jinê navê wî kiribû Ebdullah. Bi vî rengî Xwedayê mezin di hewara misilmana hat û ew bi ser êxistin û şikestin êxiste koma kafira û rêzê wan ji berik birin û ew revîn, Xwedayê mezin di ayeteka sûreta Alî Îmran de dibêjit, Weleqed sadaqakumullahu we'deh îz tehussûnehum biîznih. Yanî bi rastî Xwedê peymana xwe digel hewe pêk îna ku ew hewe bi ser bêxit, demê hewe bi anehiya wî ew kuştîn. Belê piştî hingî çi çêbû? Xwedê dibêjit, Hetta îza feşîltum we tenaze'tum fîl emr we aseytum min ba'di ma erakum ma tuhibbûn minkum men yurîdu dunya we minkum men yurîdu l-axire thumma sarafakum anhum liyebteliyekum we leqed afa ankum wallahu zû fadlin alel mu'minîn. Yanî Heta demê hîn faşil bûyîn û hîn ji kirina şerî lawaz bûyîn û hîn di navbera xwe de jêk cuda bûyîn û hewe guhdarî nekirî, Xwedê şikestin ê xiste rêzê hewe, piştî ku wî ew nîşa çavê hewe dayî ya hewe hejê dikir ku serkeftin bû. Û aşkera bû ku hindekê ji hewe dinya divêt û hindeka axiret. Paşî Xwedê berê hewe ji wan wergêra. Da ew hewe bi vê çendê bi ceribînit û bi rastî Xwedê hîn efû kirin û ew li hewe borî û Xwedê Xwedan qenciye li ser Xwedan bawera. Û ev ayeta rastiyeka tehl li ber çavê sehabiyat danit. Ebdulahê kurê Mesûdî dibêjitin heta ev ayete nehatiye xwarê min bawer nedikir ku hindekê di nav me de hene hej dinyayê dikin. Belê ew renge mirove hebûn û hebûna wan piştî qedera Xwedê bû egera wê şikestina leşkeriya bi ser sehabiya de hatî. Ew sehabiyê pêxemberî silav lê bin serkêşiya wan dikir û hebûna wan renge mirova ewa heta roja Uhudê ya veşartî diviya bête aşkerakirin da dermanek bo bête dan. Û eve ye rêbaz û menhecê Quranê rastî divêtin bête destnîşankirin eger xwe ew li ber hindek misilmana ya nexwe jî bit. Ma ne tiştekî xerîb e. Ew mirovê tilgaziya Xwedê derkeftîn û li bin alayê pêxemberî silav lê bin kom bûyîn, mal û eyal û jin li paş xwe hêlayîn û xwe li ber tirs û birs û nexweşiyê girtîn, hêjta di nav wan de hindek kes hebin hej dinyayê bikin. Tiştekî xerîb e. Û ya xerîbtir ew bû Quranê ev rastiya peçinî û nixaftî aşkera hilêvirî û berçav kir. Belê ji layekê dî ve Ev aşkerakirine ya xerîb nîne. Çunkî menhecê Quranê di perwerdekirinê de yê aşkera ye. Xeletî û kêmokasî edvêt e bi duristî bêne berçavkirin da bi timamî bêne çarekirin. Misilman li roja Uhudê şikestin. Çunkî xeletî ji wan bi xwe bû. Ew xeletî çi bû? Edvêt bête diyarkirin da dermanek bo bête dîtin. Eger ne, pa çawa ew xeletî dê ête duristkirin? Quranê ev çende li ser wan tomar kir û xeletiya wan bi zelalî rohn û berçav kir. Berî nuke me diyar kiribû ku pêxemberî silav lê bin 50 rimbazêt zîrek danabûne ser girê Eyneyn ew ê dikefte layê wan yê çepê û gotibû wan çi li meydana şerî çê bibit hîn cihê xwe berneden. Belê wan ev fermana pêxemberî silav lê bin bi duristî bi cih neîna. Demê ew di navbera xwe de bi xîlaf çoyîn Piştî wan dîtî leşkerê kafira şikest û ji meydana şerî revîn û hindek mal el pişt xwe hêlan. Bara pitir ji wan gotî şer nema û çi mena bo mana me li vî cihî nema û wan gote emîrê xwe Ebdullahê kurê Cubeyrî em dê çîn da em jî destkeftiya kom bikeyn û hindî emîrê wan û çend kesekê kêm ji wan gotê neçin û cihêt xwe berneden û bîra wan li fermana pêxemberî silav lê bin îna ve, belê wan guhdarî nekir û cihê xwe li ser girî berdan û eve bû ya ayetê îşaret dayê demê gotî, Hetta îza feşiltum we tenaze'tum fîl emr we aseytum min ba'di ma erakum ma tuhibbûn minkum men yurîdud dunya we minkum men yurîdul axireh. ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. Gava Xalidî dîtî wan cihê xwe berda, wî ferman li hindek siyara kir ku ew li dor girî bizivirin û ji layê piştê ve bêne misilmana, her wisa wî kesek hinarte nik Ebû Sufyanî da bêjitê xwe ragirin û bizivirine meydana şerî, ev em çoyîn li dor misilmana bizivirîn û ew çêbû ya Xalidî viyayî. Xalid û hevalêt xwe li dor girî zivirîn. Ew kesê dikêm şirinbaza yêt ku li cihê xwe li ser girî mayîn neşiyan bergiriya hêrişkera bikin, lew ew hemî hatine kuştin û leşkerê kafira ji piştê ve hate misilmana û her li wî demî ew kafirêt ji meydana şerî revîn li dor xwe zivirîn û dest bi şerê misilmana kir û bi vê çendê xafletî bi misilmana keft û ew keftine deravekê teng û ser û berê wan têk çû. û ew jêk veqetiyan û êdî nema wan agehiş ê ku du bimînit. Heta welê hat, ew bi xwe li berêk bûne reşek û hingî babê Hudeyfeyê kurê Yemanî ku misilman bû, her bi destê misilmana bi xeletî ve hate kuştin. Û hejmareke mezin ya sehabiya li wî demî şehîd bûn û yek ji wan Hemzeyê kurê Ebdulmutalibî bû. Hemzeyî li roja Bedrê Tueymeyê kurê Edî kuştibû. Û birazayê Tuaymey Cubeyrê kurê Mut'imî ebdekê Hebeşî hebû di gotinê Wehşî, rimbazekê gelekê segivan bû. Berî şerê Uhudê bête kirin, Cubeyrî gotê eger tu Hemzeyî pêş mamê min ve bikujî, ez dê te azad kem. Lew gava bûye şer, ew digel leşkerê Qureyşiya derkeft û armanca wî bi tenê ew bû ew Hemzeyî bikujit. Gava serûberê misilmana têk çûy, Piştî Xalid û hevalêt xwe li dor girî zivrîn, Wehşî bi nik girî ve çû û xwe li pişt kevirekî veşart û ji dîr ve zêrevanî li Hemzey kir û gava wî delîveya xwe dîtî, wî rimek di Hemzey werkir û kuşt û gava wî dîtî Hemze keft, ew ji meydana şerî revî û êkser qesta Mekehê kir. Her wisa li wî demî Mus'ebê kurê Umeyrî jî şehîd bû û Mus'ebî alayê misilmana di destî de bû. û ew li ber singê pêxemberî bû silav lê bin, Ibn Qemî'eyî ew kuşt. Û ji ber ku Mus'ab bi şiklê xwe ve wekî pêxemberî bû silav lê bin, Ibn Qemî'eyî hizir kir ew pêxember e, lew wî gazî kir min Muhammed kuşt û ev gotine her di gavê de di nav misilman û kafira de belav bû, tiştê bûye egera bilindbûna menewiyatê di kafira û şikestina menewiyatê di misilmana. Heta li wî demî Hejmareka misilmana ji meydana şerî revîn û gotin, Madem pêxember hate kuştin, mesele bi dîmahî hat. Û hindek misilmanê dî bêhêvî bûn û destêt wan ji şerî sist bûn, lew wan xwe da layekî û rîniştin. Enesê kurê Nadrî di ber hindekê ji wan re borî û got, Hîn bo çî rîniştîne vêrê? Wan got, Pêxemberê Xwedê hate kuştin. Wî got eger Muhammed hatibite kuştin, Xwedayê Muhammedî nehatiye kuştin. Rabin li ser wê rêkê bimirin ya ew li ser mirî. Paşî wî destêt xwe bilind kirin û got, Ya Rabbî ez ê berî me ji wê ya evan kirî û îşarete bi nik kafira ve kir. Û tu li min negire ji ber wê ya evan kirî û îşaret bi nik misilmana ve kir ew ê tirîniştîn. Paşî gote Se'edê kurê Muadî, Ey Se'ed! Bêna biheştê ji Uhudê ve Ya ed ête min. Û çû û xwe havête nav şerî û hêriş da kafira û piştî şer bi dîmahî hatî leşê wî hate dîtin 80 û tiştek birîn lê bûn û bes xwîşka wî ew bi ser tiblêt wî niyasî. Ed ayetekê de Xwedayê mezin behsê wan sehabiyat ket ewê tij meydana şerî revîn yan şikirina şerî sist boyîn û aşkera diket ku ew li wan borî û ew efî kirin. Demê dibêjit, Innellezîne tewellew minkum yewmel teqel cem'an innema istezellehumuş-şeytanu biba'zi ma kesebû ve leqed afallahu anhum innallahe gafûrun helîm. El wî demî pêxemberî silav lê bûn û hejmareka kêm ya sehabiya neh kes bûn û heft ji wan ensarî bûn, el meydana şerî mane li jêr hîsara leşkerê kafira û ew toşî tengaviyeka mezin bûn. Û wan kar bo hindê kir hîsara kafira bişkênin û xwe bigehînne misilmanê dî, da piştêngî li çareyekê bigeriyên bo vê tengaviya ew keftînê. Û here li wî demî pêxember silav lê bin birîndar bû. Di danekê wî hate şikandin û dêmê wî şeq bû û xwîn ji piyê wî hat. Û li nik sehabiya ew bû ku çû roj wekî roja Uhudê nexweş bi ser pêxemberî de silav lê bin nehatibûn. Lew Aîşayê carekê gotê ey pêxemberê Xwedê, rojek wekî roja Uhudê nexweş bi ser te de hatiye? Wî got belê. Û bi wê behsê wê rojê kir ya ew çûye Taîfê û xelkê wê dîn û bêeqlêt xwe vê re berdayîn û ber tê werkirîn. Piştî Pêxember silav lê bin û ew koma kêm ya sehabiya şiyayn rêkekê bi xwe di nav rêzêd kafira re veken û xwe bi gehînne hevalêd xwe yê ti dî û piştî bo sehabiyê dî diyarbûy ku Pêxember silav lê bin nehatiye kuştin û hêşta ew yê şerî diket ew hemî kombone serek û berdewamî da şerê xwe dijî kafira û li dî fermana Pêxemberî silav lê bin wan hêdî hêdî xwe bi nik çiyayê Uhudê ve kêşa û bi ser keftin Xwedê dibêjit، إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. Demê misilman bi ser çiyayî keftîn, ew rîniştin û birînêd xwe derman kirin, Sehlê kurê Se'edî dibêjit, Li roja Uhudê demê pêxember silav lê bin birîndar bûyî, keça wî Fatîmayê birînêd wî ji xwînê şîştin û paqij kirin û Elî av lê dikir û hindî Fatîmayê av lê dikir pitir xwîn jê dihat, îna wê pirteka hêsîlkê sot û xuliya wê dana ser birînêd babê xwe heta xwîn hişik bûyî. El wî demî pêxemberî silav lê bin got, Xezeba Xwedê li ser wî miletî zêde bû, yê xwîn ti riyê pêxemberê wî înayî, paşî bênekê xwe girt û got, Ya Rebî tu li miletê min negire, ew te nezan in. Gava bûye demê nivêja nîvro, pêxember silav lê bin ji ber birînêd xwe neşiya nivêj ji pêya ve biket, lew ew rînişte xarê û nivêj li bera sehabiya kir û sehabiya jî li dîf wî rîniştî nivêj kir. Godarê Xoştevî eve serhatiya şerê Uhudê bû bi kurtî ewa li sala sêyê li heyva Şewalê çêbûyî. Etmîn telwîrê em behsê encamê leşkerî yê evî şerê he bikeyîn. Kanê netîcê wî yê eskerî çi bû û çi ders ji vî şerê henê têne wergirtin? Bele evî babetê he em dihêlîn bo xeleka bêt ji vê zincîrê eger xwedê hez ketin Vêca heta careka dî em digehîne yek ev xatira hewa û Xwedê digel hewa bit.